Ev dem û hemû demên we xweş bin temaşevanên hêja ji bernameya Rojeva Rêveberiya Xweser em bi pêşberî we ne. Temaşevanên me di mijara xeleka xwe ya îro de em ê behsa kar û xebatên Desteya Hundurîn li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bikin. Ev deste desteyek fermî û girîng e di nava saziyên Rêveberiya Xweser de li seranserî herêmê ye. Desteya Hundurîn barê ewlehî û aramiya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê rakiriye. Di vê mijara xeleka xwe ya îro de em ê behsa girîngtirîn xebatên desteyê bikin. Berî ku em dest bi bernameya xwe bikin, ez ê mêvanê xwe li we bidim nasîn. Cigirê Desteya Hundurîn li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê Birêz Emîn Salih mêvanê min e. Birêz Emîn em xêr hatina te dikin. Gelek spas. Belê birêz em ji pirsa xwe ya yekê dest pê bikin. Kar û xebatên Desteya Hundirîn û sîstema desteyê çawa dimeşin? Bi xwe wek tê naskirin Destayê Hundirîn yê Bakur û Rojhilatê Sûriyê destayek ji destayê Encûmena Cîbicîkar ê Rêveberiya Xweser Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Destayê Hundirîn bi xwe sîstemê xwe yê kar nenavendî kar dike. Nenavendî ser navendî û nenavendî ser du beşan. Yek nenavendbûnê xwe destayê kantona hene tê naskirin. Girêdayî encûmanê cîbicîkar ê kantonan. Ewna kar û xebatê xwe li kantonê didin meşandin. Tiştê girêdayî kantonan karê xwe bi rê ve dibin. Tiştê girêdayî asayîşê ye, em bên ê saziyê veguhezandinê, ê ê tomarkirinê sivîlan, teşîrat tê naskirin bi vî rengî. Ji kar û xebatê xwe ê kantonan li ser asayîşê meselen tiştê girêdayî kantonê di wir de tê meşandin. Deste jî meselen em bên dayîn standinê xwe bi wa destê kantona re nenavendî didê meşandin. Îcarê beşî dinê asayîş. Asayîş hinek beş nexwe hene navendî tê karkirin. Meselen em bên asayîşê ê Bakur û Rojhilatê Sûriyê di tedî tê naskirin meselen ewlekarî çênabe di heremê de perçe bibe. Yanî em bên bûyerek li li Dêrezorê bibe, bandorê xwe meselen li Kobanê heye, li Cizîrê heye. Ser wî esasî jî meselen kar hinkî navendî tê meşandin. Yanî navendî ez karim bêm ne navendî eno di herê ji dervayî sîstemê. Yanî kar û xebat bi giştî li Ew hêza gî bi hev re dikeve hereketê. Yanî em bên agahî ne ku tiştine meselen em bêjin ser nimûne bêjin ê madeyên hişbir meselen cîhazê xwe bi gî hereket dike, agahiyan bi hev re gî pareve dikin. Ew mada li ser sînor kîjan halî tê derbaskirin. Her wiha ê ewlekarî jî meselen tiştê şaneyê Em bên ê DAIŞ'ê ya ê çetayê girêdayî hinek dewletan ewna jî bi wî rengî meselen tê şopandin, merkezî tê şopandin û kar bi vî rengî tê meşandin. Ji xwe di navber destê û û rêveberê dîtir jî ew jî bi rengekî nenavendî tê meşandin. Meselen em ser kaxeza bêjin. Meselen tiştek girêdayî kantonekê be. Meselen di zagonê ê di hundir destê de meselen merkezî em bêjin ê sazî veguhestinê heye. Meselen ê madeyên hişbir heye ew qanûna ew merkezî ye. Meselen ê qeydkirinê çekan ew jî merkezî ye. Her wiha bi giştî yanî em bêjin ku karek xebatek çêdibe meselen kanton nikane tecawizî wê qanûnê bike. Ile dirê destê giştî re. Tedî qanûnê ê Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî gî ji Meclisê Gelan tê erêkirin û belavkirin. Ji re çi kanton heye pêk tîne. Birêz Emîn piştî rûxîna rejîma Beesê rewşa Sûriyeyê û rewşa herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê tu çawa dinirxînî bi taybet di aliyên ewlehiyê de? Bi xwe piştî rûxandina rejîmê Sûriyê û Û ew hikûmeta ê demkî hatî li ser desthilatdarê Sûriyê. Bi rastî hêvî gelê Sûriyê yanî yanî şoreşê teqrîben 14 15 salan ber xwe da. Gelê Sûriyê yanî gelkî êşek dîn, gelkî astengî dîn, koçberî, kuştin. Zehmetî di her hawî de, him milê ewlekarî de, him milê diravî de, ciyanî de gelekî zehmetî dîn. Yanî ê zaten pir ew meseleyê koçberî bû. Yanî belkî hîn heyan hat jî berdewam e. Ji ber bi hêvî gelê Sûriyê bi vê hikûmatê demkî hebû ku ino kar belkî rewş were guhertin. Ê mixabin yanî hîn berdewam e ew tişta. Yanî ez naxwazim di naverokê siyasî kevim bes bi giştî tiştê hanî tê xuyakirin yanî yanî lazim e rewşê gelê Sûrî ne vî rengî ba. Yanî ew hêviyê wan a lazim e pêk batana. Ew xewn û xeyalê wan ku ji va rejîmê ê şûfînî, netewperest xilas bûn di va 50 sal, 52 sala de. Yanî dibe di rewşekî rehet ketana. Yanî yanî lazim e ciyaneke xweştir bidiyana. Ê mexapin niha jî meselen ev hikûmetê demkî 10 meh ne, 11 meh ne li ser tu ragihandinê bişopînî. Meselen peyvî demokrat heyana kar nanîne. Yanî meelesef. Yanî berî demekê civîna ay konferansê pêk hatiye meselen li Hesekê hat darxistin. Meselen ev lazim e meselen çi biba? Meselen bi xwe pê rabana. Meselen em bên diyalogeke netewî yanî ji pêkhatî Sûriyê wana bi xwe pê baniya. Ên mexapin meselen li li Sahil çi bû? Li li Swêde çi bû? Yanî yanî ev bûyeran ji bo çi hatin qewimandin? Meselen ji bo çi hûn êrîş dikine? Zaten ev ev evgî bandorê xwe û tesîratê xwe li ser ew ê hene. Wê li ser ewlekarî Sûriyê hebe. Yanî wê zehmetî were jiyankirin e di vî milî de. Îcarê rewşê niha ê tê xuyakirin. Yanî belkî yanî em em bi hêvî ne ku xwe biguhêre. Yanî gelê Sûriyê em bên wek aramiyek tê de çê bibe. Yanî ji wê ne navendî hane rejîmê Be'es kar dihanî ewna jî xwe ji wê ji wê zihniyetê nekevine wê xefkî wê zihniyetê. Ewna jî meselen wê xetê berdewam nekin lazim e. Zaten ji xwe diyalog meselen navber rêveberî xweser û hikûmetê demkî de hene. Yanî yani ji xwe ber meselen tecrûbê rêveberî xweser, sîstemê rêveberî xweser, ciyankirinê pêkhatiya gişkî meselen di saziya de her pêkhatîtiya ciyan dikin, her kesî mafê xwe dibe. Meselen mafê jinê, ciwanan, demokrasî, ewlekarî li hundir Bakur Rêveberê Xweser ê Herêmê Bakur Rojhilat Sûrî meselen wana lazim e fayde meselen ji wê tecrûbê bidiya. Yanî meselen ji xwe bipirsiyan ino Rêveberê Xweser çawa xwe bi rêva dibe, çawa ev pêkhatî li hundir hembêz dikin, meselen tevlîbûnê milet di nav hêzê eskerî de, di nêv hêzê ewlekarî de, di Rêveberê Xweser de, saziyê wana dayîn standin ê yanî tê xuyakirin nizam. Yanî belkî bandorê dewletê derdorê Sûriyê li yên xuya li ser wan heye. Hinek ecindatê dewletê belkî derva jî li hîn destê xwe di Sûriyê de hene. Yanî mexapin yanî ku vî rengî here ez bêm belkî wê hîn hîn êş be hinkî berdewam kine. Yanî hêviya me jî ku meselen Sûrî Sûriyeke demokrat be, wek tecrûbê rêveberê xweser lazim e li her alana were belavkirin. Ne navendîbûnê Sûrê kar û xebat û perwerde tiştê vî rengî. Hema ji xwe bûyerê dawî çêbûye, rûxandinê rejîmê ji xwe yanî em bêjin tehediyatek belkî zehmetî bû ji bo ewlekarî. Ji ber ku sînor vebûn. DAIŞ berê em bên milî Tedmurê me Tedmurê li Sehrayê Sûriyê yanî komkirî bûn di wir de hereketê wan e girtî bû. Ê niha goreyî agahiyan meselen belav bûne. Yanî ketine bajaran e belkî bû demeke êrîşî li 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 Bakur Rojhilat Sûrî jî hinkî zêde bûne. Meselen di hundir Sûriyê de rehet hereket dikin. Yanî gor şopandinê me meselen vîdeohatê xwe belav dikin, dinê li ser avê ne û rehet digerine û cî xwaringehê û otêlan û digerin û erê. Erê yanî yanî li pêş çav e ne ne veşartiye ev tişta. Yanî meselen ê tê bi nav naskirin filan û filan û ne ji vir in, vana çawa derbasî vir bûne, çawa hereket dikine, mal girtine û erebe ne û darin û tên rehet rehet jiyan dikin. Ew jî yanî cem gelê Sûriyê cihê cihê netirsînê yanî milet yanî Di wir de em bên dikeve halek tewetur jî. Ew ya jî bandor dike, bandor dike li li pêşerojê Sûriyê, ji pêşerojê ewlekarî Sûriyê. Yanî lazim e ne bi vî rengî be. Yanî dibe dibe ev rewşa were guhertin. Belê birêz te behsa diyalogên di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê kir. Di van demên dawî de şandeyek leşkerî li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê çû Şamê û Cîgira desteyê hundurî jî di nav de bû. Gelo encamên ku hatinî nîqaşkirin çi bûn? Rast e. Yanî berî çend rojan şandeyek çû ê hê desteyê hundirîn Bakurê Rojhilatê Sûriyê bi rêveberê cîgirê desteyê Arîn Mistefa. Bi rastî hîwarat bûn. Yanî tiştek belkî dernekete ser ragihandinê jî. Yanî naskirin bûn. Naskirinê sîstemê bûn. Yanî li hev kirin ku no berdewam bê ew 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 hevdîtinana. Yanî dernekete astî em bên naskirinê de bû, resmiyetê de naskirin bû û sîstem kar çawa li vir tê meşandin, çawa li wir tê meşandin û yanî li hat li hev kirin ku wê civîn hevdîtin wê berdewam kine ji bo Xebatê hêzê ewlekarî hendir ên ser astî Sûrî giştî, yanî kar wê çawa birêkeve, wê çawa tensîq bibe, belkî çawa ku dijî terorê were kar kar bibe. Ama tiştekî meselen neketê pratîkê ji ber ku wê hîn hevdîtin hevdîtin berdewam be. Belê birêz piştî konfransa ku hatî lidarxistin û biryarên ku we tê de girtibû ku trafîk û rêveberiya deriyan yê meabiran ji asayîşê were qutkirin û girêdayî desteyê hundirîn ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî bibe. Gelo ev proje çawa ye heya niha? Xwe ji bo naskirinê konferansê asayîşê her du salan carekê bi rê dikeve. Taban di hundir konferansê de kar tên nirxandin, yanî çawa sîstemê asayîşê, kar û xebatê asayîşê, valatî di Kurdê were dagirtin, kêmasî di Kurdê were dagirtin, vê saziyê çawa pêş xin. Yanî di wir de gelekî tê nirxandin. Îcar ji bo kar û xebatê meberan û yê trafîkê zaten asayîş xwe girêdayî destê ye. Yanî îcar ji bo karê bîrokrasî Yanî ji bo wereqiyatan, ji bo meselen yanî zehmetî gel çênebe. Îcar trafîk wek wereqiyat resmiyetê wê yanî dayîn standinê xwe yanî ji bo zîvrandinê notan û kaxezan û telîmatan perspektîvê hanekê derdikeve destê de hate girêdan. Ser wî esasî biryar hate girtin. Ino çawa wê kar û xebatê trafîkê û meberan were sandine. Ji xwe hîcarê ku dema hat birêxistinkirin sîstemê wê, yanî sîstemê wê niha me wek berî destpêkê min gotin û hinkî xebatê asayîşê hinkî navendî tê meşandin. Ema niha me ê trafîkê û meberan meselen pir beşê wê me nenavendî kir. Meselen kantona me di trafîk beşê xwe meselen em bê li kantonê Kobanê, em bê kantonê Tebqayê dîrekt girêdayî destê hundirîn ê kantonê bû û encûmanê cibicîkar ê kantonê. Yanî wê kar û xebatê xwe di wê di wê di wir de bide meşandine. Meselen kar û xebatê trafîkê em bêjin nimûne bên li Reqayê. Meselen carine şaredarî dişixule, riya digire. Ya dixwaze zift bike, ya dixwaze riyan em bêjin temîr bike, yan ya ciyakî kê ava bike. Îcar di wir de komîte yanî ser astî kantonan tê avakirin. Heye bes niha wê aktîv bîtir bibe. Mesela wa riyana çawa kîjan riya dibe were girtin, kîjan riya vebe ji bo em bêjin erebî dibin îxtînaq murûrî di hundir bajara de çênebe te dî Jimarê ereba jî li Bakurê Rojhilat jî gelekî zêde bûye. Mesela di kantona de wê ewna di wir de biryarê xwe distînin. Mesela kîjan rê vekin, kîjan rê bigirin. Çawa hereketê trafîkê bikin, çawa meselê qezan û tiştê wana di hundir wan û mehkemê de bi rêva bibin. Ji bo ew ew bîrokrasî yanî encam ji bo wê bîrokrasiya rabe. Yanî kar rehet were meşandin û gazincê milet jî kêm bibin. Birêz Emîn Fektûrê Asayîşê girêdayî desteya Hundurîn e. Gelo di wir de dewreyên perwerdeyê ku efser werdigirin, dubat werdigirin çi ye û heya niha çiqas dewre hatine texrîckirin dewreyên dubatan? Jixwe ji bo vekirinê kulê asayîşê yanî ew jî daxwazek bû. Yanî ji tecrûbê hane hatî standin sîstemê perwerdê yanî hinkî di di nirxandinê hinkî zeîftî îdarî derdiketin melesef. Ji bo wê yanî biryar hat standin ku ew fakulte vebe polîsan. Îcar belkî ez dixwazim wanî ser bêjim belkî yekemîn di ser astî Sûriye. Yanî yani tiştekî girêdayî madê qanûnê ye ê mafnasî. Di hundir minha jî hane tê kê were dayîne wê madên teqrîben 25 made wê ê mafnasî were dayîne û ê din jî tetbîqatê ewlekarî ne. Yanî wê girêdayî beşê asayîşê bê. Jixwe di bingehê wê çawa hat avakirin yanî çawa me bi rê xist tensîqê me tim bi meclisê camîê re hebû. Ê zangeha ê Bakur Rojhilat Sûrî mawadê wan wê çawa rêva be, çawa çi ders werine tê dayîne. Yanî ji xwe ser du sal in, şeş fesl in. Yanî wê hinkî dext hebe. Meselen madak me nû daxist, belkî made nû daketiye, nû nû derketiye. Yanî cam zangeha de kes nadeye, belkî li Ewropa tê danîn. Girêdayî Emni Sîbranî jê re dibêjin hendesê mujtemeyî ye. Yanî ev madake nû ye. Yanî zangehê ti dera de hîn nehatî dayîne, hîn ne ew minheca daketê dinyayê. Em dixwazin giranê xwe hî carê ser wa dibata din. Yanî çawa bi mehkemê re, çawa rêveber tê bikin, çawa qanûna pêk bînin, çawa biryara pêk bînin. Yanî dibe her milî de dagirtî be. Him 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 qanûnî, him fikrî, him perwerdekirinê ê tedrîbê em bê ê bedenî di wir de jî dibe ew jî dagirtî be. Belkî belkî em hinkî zehmetê bibînin destpêkê bes yanî bi xwe tiştekî nû ye. Yanî belkî wexta me elan kir wanî hinkî deng jî da. Nû ev çi kulî ye, ev çi sîstemeke nû ye. Milet pir dixwaze nas bike jî. Nû ev hûn kê çi ser çi esasî çêkine. Bi giştî ez kam ji bo kulê wanî bêjim. Belê ji bo rêveberiya teşîrat û mudîriyetê teşîrat yanî çima heya niha girêdayî kantona Cizîrê ye û ne girêdayî desteya hundirîn ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye? Niha ji xwe destpêkê jî min got destayê kantonan ne navendî kar dikin. Îcarê meberê Sîmalka li li di kantonê kantonê Cizîrê de îcar mektebî teşîratan di wir de ye. Yanî belkî wexta demê herêm ni rêzgar dibûn ji rejîmê û ji çetan. Meselen kantonê Cizîrê yanî hîn di alanê xwe yê teng bû. Ew mebera jî zaten însanî ye ne meberekî duwelî ye. Hîn tê naskirin. Divê ew jî merî nas bike. Îcarê mektebî teşîratan pişra demekê li Kobanê jî hat avakirin. Niha li Kobanê heye mektebê teşîratan bes tensîq û kar û xebat dibe dirê cezîra bê teşîratan merkezî. Te dî min got jî ino ne navendî tê karkirin yên mecbûr e vî rengî were meşandin. Îcar zehmetî li meberê jî te dî erê yanî çawa dibe meselen tu nexweş î yanî kes jî nexweş tên Ya jî tiştekî acil heye, dibe derbas bê, ziyaret bê, dibe here wî milî. Îcar tiştê xwe dide em bê mekatibê teşîratan. Îcar rûpelek li başûrê ye, li Fîşxabûr. Dibe ser şebekê dagirî, agahî xwe gîtiyekî ji bo çi ye, dikê çi herî û herî cem kê ye. Yanî lîsakê wan bibînin her tişt agahiya digire ji te û tu raporê xwe jî pê de îrfaq dikî. Îcar di wir de meselen du roj in, sê roj in, heftak in bersivê dine te. Ino dibê erê em destûr din ti derbasî wî milî bî. Yanî heta meselê nexweşî yanî em vê tiştekî însanî, mirovayî yanî belkî berçav nayê, belkî milet gelekî jî neqebûlkirin jî tê ino çênabe wan derbas bin. Yanî di wir de hinkî zehmetî ye. Ema ji bo me'berê ez kam vî rengî bîm. Ji ber ku sîstemê rêveberî xweser ne navendî ye di herêmê de, me'ber jî di di kantonê Cizîrê de ye. Hema mekteb teşîrat li Kobanê jî heye, yanî milet dibe zanibe li wêrkê jî hebe. Li herêmê madeyên hişber gelek belav bûye. Gelo kordînasyona we û yanî tensîqa we û desteya tenduristî bi hev re heye ji bo ku wan wek meseheke em yanî bi erebî bibêjin ava bikin ji bo kesên ku yanî ew madeyê vedixwe lê derman bibe? Bi rastî ew êşa Sûrî gî ye. Yanî meseleyê madeyên hişber. Yanî te dî derê şert ya çi dibe diqewime ya jî pirsgirêk tê hene zeyf tê. Îcarê mesela li ser Sûrî gişkî hebû. Belkî dema ku rejîm ket li ser ragihandinê mesela vêlat bûn, dibatê serbazî rejîmê ê mezin bû, kesê hane dew yanî di rejîmê de wanî qewîm bûn, vêlatê xwe kî kiribûne memelê Keptagone û ê Atşbûze tê naskirin. Yanî ew ya jî gî li kîjan mentiqa derê hane ku şer tê de heyî di wê erkê de belav dikirin. Ji xwe Bakur û Jêla Sûriyê zata parçeyek Sûriyê ye. Yanî ew jî di wê zehmetî gelkî dikişîne. Belkî heya niha jî berdewam e. Piştî rejîm hate rûxandin hinkî hinkî kêm bû. Bes hîn heye. Yanî me'lesef hîn heye. Ji xwe ji bo tensîqê heye. Navber me û siha de, navber me û ê tenduristî destê, navber me û munezemata jî hene. Bes hema zeîf e. Yanî ji xwe îlacê wan a hinkî dermanê xwe hinkî zehmetî derbas dibe. Merakizê mezin dixwazin. Yanî dibe kesê îhane dixwin, vedixwin wî dermanî, wî wê madê. Te dî dibe mualeceke ji psîkolojiyê wan jî mualece be. Yanî te dî her kes ew nake. Ji bandorê van madê jî te dî Dizî dibe, kuştin dibe, yanî tesîratê xwe û ew ê hane pir belav kirîne. Hema bi giştî yanî ti merkez heya niha li Bakur û Rojhilatê Sûriyê yanî çênebûne. Yanî bi rê neketiye. Hinkî îmkanî gerek e, vekirinê sînor gerek e ku madam ew ê hane dermanî hane pê îlac bibe. Ew gerek e. Hinek zaten xibrat jî gerek in ji bo vê ew ê. Wek min gotî jî kesî hane wa psîkolojî wî miletî wayî hane wê wê madê dibe dibe ew bike dibe mualece bibe. Yanî tên girtin ne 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 hel e. Yanî rojek di di seyîn psîkolojî wan xira dibe. Yanî ev jî zehmetî em dikişînin bi rastî. Bele birêz Emîn, gelo pêwîstiya we bi alavên ewlehî û şopandinê yan yên pêşketî hene? Erê hene. Yanî ji xwe Bakurê Rojhilat Sûriyê di bin ambargo de ye jî. Belkî wedî ev sînorê navber me û hikûmetê demkî jî bû demeke girtî ye. Yanî vekirî bû jî dîsa zehmetî ji bo xiraz çûn hatinê xirêt. Belkî di meha danza de encûmanê cîbicîkar meselen cî de biryar derxist ku gumrik navber me û hendirî Sûriyê de tune ye û sînor vekirî ye. Milet kanê serbest herê werê, mewad serbest herin werin. Ê me'lesef meselen wana di vir da vî rengî girtine. Meselen tiştî hane gerek dibê, alavî hane gerek dibê zehmetî derbas bê. Başûr ew jî wî rengî ye. Ew jî meselen madî teknîkê nê berdan, nê meşandin. Zehmetê asayîşê heye bi rastî ji bo tiştî teknîkê, ji bo cîhazê ê em bîn teftîşê be, ê ereba be, meselen îkoyê me'beran gerek e. Erebe di min re derbas be çi tê de hebe, meselen ew jî gerek in. Zaten tedî rewşê ewlekarî hinkî yanî ev pê gerek e ji bo wan a. Birêz Emîn ji xwe trafîk beşek ji desteya hundurîn e. Lê di van demên dawiyê de gelek qezayên trafîkê çêdibin. Taybet li ser riya Reqa û Hesekê. Yanî sedema vê yekê çi ye? Bi rastî ev bû demeke rast yanî êşek e. Yanî belkî çend qeza bûn yanî jimar gelek bûn jî maalesef. Îcar sedemê wana ji pir tişta tên. Yanî siretê zêde. Meselen pir hene têlefona bi kar tînin, erebê dajin, têlefonê wan dest wan de. Ev jî yanî dibînê kesê emrî wan neke derbasî ew ê nebê ye. Yanî destûrbûnê ew jî kêmasê malbatan in û didine dest zarokan. Yan jî fîetê şehadê wan ê siwaqa ne ê hane dide meselen ku bêje ino erebê em bên ê xisûsî çûk darin ê mezin dajon. Hema bîtir sedemê wan ji bo siretê zêde yanî gelek siretê zêde. Meselen lambayê em bên zînon gelekî bi kar tînin. Yanî ji xwe berî demekê jî trafîkê ragihand û telef kirin pêş ragihandinê yanî reqemeke mezin bû heciz dibe. Meselen tedbîrên wan me çi digirtin? Yanî cîhaz hene ji bo siretê. Radarat hene ser rê. Meselen berî demekê me not ji ji gumrikê re şand, ji temwînê re şand ino va madê fêmê di hindir Mehelata de divê musadere bibe, xeremat li wan kevin, di sînor re derbas nebin, qedexe bin. Xasten çirê zînon meselen tu bi rê ve dimeşî bi ro. Vê dixin dizê çavê me re merî meselen çend saniye wanî pêş çavê me re ew dibe, hon dibe. Meselen temwînê pê radibe bes te dî sînor vekirîne navber me û hikûmetê demkî de jî derbas dibin. Yanî Bîtir meselê yanî em karin bên hinkî meselê madê hişbir ne zêde hinkî ew ê meşrûbê jî meselen fedixwin hinek sebem derdikevin. Bû demekê jî meselê ê em bên qasr ewna jî yanî berî demekê li Kobanê di zarok motor meselen darine û ketine sîbaqê werga pêşî erebakê lêxistin her diya meelesef cîhanê xwe jî dest dan. Berî demekê dîsa ê zangehê bûn, ê hikûmetê demkî bûn dîsa. Yanî di rê pehn da, di rê pehn da wanî berankî di hev de lêxistibûn. Yanî ya telefon kar dihanîne, yanî ji xwe xuya ye siret ya telefon kar e, ne pêş xwe nedinêrine. Îcar tedbîrê wan mesela em digirin niha me got em berî pêşerojê em qanûnê reqem 9 2020 de meclisê gelan tesdîq bûbû. Me got em dîsa hinkî xeramatê û kesî sûc bike em hîn bilind bikin. Yanî hecizkirinê ereban me got hîn em zêde bikin belkî hinkî radibe. Yanî bi rastî pirsgirêk e ev meseleyê qezan yanî bû di hendir Bakur ji ber Sûriyê bê e pê rojev e. Yanî çiqas trafîk derdikeve û xeramatan û ceza û muxalefatan Yanî nisbek kêm dibe bes ne ew tiştê em dixwazin. Dibe dibe qasî em karin nehêlin wî tiştî. Gelo projeyên we hene ku Rêveberiya Veguhestinê ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Rêveberiya Veguhestinê ya Sûriyê bibin yek di demên pêş de? Bi rastî ji bo saziyê veguhestinê yanî ti nîqaş nebûye û ne ti Diyalog bî ji bo wê ji bo mijarê qeydkirinê ereban. Îcar cem ez dixwazim sîstemê bêjim. Cem me û cem rejîmê kevin û în nû wey demkî sîstemê me ne yek e. Niha li wêrkê wezaret tê naskirin. Wezaret li neql û li muwaselat wêrkê tê naskirin. Îcar li cem me çawa ye? Cem me îdare al amal muwaselat ê veguhastinê. Bes îcarê çawa ye cem me? Cem me ne navendî ye yek. Û girêdayî kantonan e. Meselen girêdayî destayê hundirîn yê kantonan e. Ama di hundir di hundir destayê Bakur û Rojhilatê Sûriyê de meselê qanûnî tê şopandin. Meselê em bên pêkhatinê wê qanûnê, meselê şopandinê ê ê venerî yanî li ser kantona tê meşandin. Ama tedî qanûnê xwe merkezî ye yanî ser Bakur û Rojhilatê ew pirsgirêkê Me wana yanî li wêrkê wezaret e li cem me girêdayî destê ye. Yanî ez bîm belkî pêşerojê ku ji bo wê diyalog çêbe ez dibêjim wê belkî ne zehmet be ji ber ku sîstem cem me rûniştî ye. Yanî belkî carne em didine ber hev no ka sîstemê me wana belkî cem me gelkî pêşketî yanî me me û saziya gelkî pêş xistiye kar û xebatê wana de. Yanî ez bêm îxtîlaf jî ev nuqta ye. Yanî belkî di wir de serrastkirinek gerek be. Ji ber ku demek em rastî pirsgirêka tên. Çi dibe mesela erebe li vêrê tên dizîn, dirivîne wî milî. Îcar perçe dikin, çawa dikin ya qeyd dikin yan li wî milî dizin tîne vêrkê te dî şebeke ne yek. Yanî mesela warê vir qeyd kê em nizanin li wêrkê qeydkirî lê ne qeydkirî ye. Helbet jî heye. Yanî xwedî xwe ekîd hene. Yanî ez dibêm di vir de gelekî pirsgirêk derkeve. Yanî ku ew şebeke yek be. Ji xwe wana goreyî ser ragihandinê hat şopandin. Meselen ê hikûmet el-înqaz tê naskirin, derbasî şebekê din kirin, ê cihê dîtir jî ê Helebê ew jî derbas kirin. Hema ê me hîn ti meselen diyalog wan tiştek pêş neketiye. Birêz Emîn, zehmetiyên ku rastî desteyê hundirîn tên çi ne? Ji xwe zehmetî hane Bakur û Rojhilatê Sûriyê dîbinê em giştî ji ber ku ne pirsgirêkê asayîşê tenê ye ya hêzê ewlekariya hundirî meseleyê madeyên hişbir yanî tedî şerekî taybet e li ser gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ser Sûriyê giştî tê meşandin ew zehmetiya heye yanî ew ya êş e tedî merakizê hane navendê hane ku ew ê kesê wa madana dibin Xwe mualace bikin tune ye. Yanî zehmetî di wir de heye û ambarkoyê ser Bakurê Rojhilatê Sûriyê ji te piştî şoreşê nozdehê Tîrmehê mesela ew em Bakurê Rojhilatê Sûriyê tim bin ambarko de ye. Mesela ji bo alavê em taybet ji bo hêzê ewlekariyê hundirîn bêjin ji bo alavên pêwîst pê ji bo tiştê hane pê xebatê xwe bidin meşandin di wir de hîn zehmetî heye. Yanî ew ambarkoyê jî heya niha jî hîn heye. Yanî belkî ji mudaxelatê dewletê derdorê Sûriyê û niha jî meselen pirsgirêkê di hendir saziya de em bêjin çi ye meselê ku em bêjin alavê ji derva tê meselê malî jî hinkî di wir de zehmetî tê dîtin. Ji xwe bi giştî niha şanayê DAIŞ belkî hûn dîbînin ra ser ragihandinê jî daxuyaniyê asayîşê jî tim bû demeke tim seytaran hedef digirin. Yanî ê dawiyê berî demekê li li Hazî Reqayê bû. Yanî di dê sivîl jî sekînî bûn derbas dibûn. Yanî her yek jiyanê xwe ji dest da maalesef. Yanî hema Operasyonê ê asayîşê tim berdewam in ji bo şopandinê wan a berdewam e. Ê meselen pir xelayê têne girtin. Yanî belkî hinek jê girêdayî hinek cîhet ne di hundir Sûriyê de ya dewletê derdor Sûriyê de. Bi rastî giştî meselen em zehmetî heye. Meselê niha trafîkê û qeza yanî ew jî ji bo medarsî siwaqa em vekin di wir de jî meselen hinkî dext heye meselen ew milet perwerde bibe heye cê perwerdê ino fêrî ajotinê bibin di wir de jî hinkî hinkî zehmetî heye melesef. Bi giştî ez dîsa dixwazim vegerime meselê ê madeyên hişbir. Tedî kesî hane dixwin ya kesî terwîjê wê dikin ya kesî ticaretê wê dikin. Yer di ber re cerayim çêdibin, kuştin çêdibe û dizîn pêş dikeve. Yanî meselen li Reqayê meselen dikanî rojane meselen giliyê milet tên dibên deh camê deh ereba hatî şikandine. Tiştê hundir de hatî zî ya xwe derbasî mala bê têne girtin dibê di nêrî wê madeyê dixwe ye ji bo bidizê herê bifiroşê ji bo herê wê madeyê bistînê. Zaten sazî tim sazî ê cîhaz mukafehet muxedîrat tim yanî ser erkê xwe radibe dişopînê ew tensîqê wan û mehkemê û saziyê dîtir jî bi tewîyê em bêjin yanî di wir de jî hinkî xebat tên meşandin. Kanin giştî bû. Ez ê birêz Emîn pirsa xwe yê dawiyê pirs bikim. Projeyên we yên demê pêş wek desteya hundirîn çi ye? Ji xwe te destpêkê pirsî ji bo diyalogê hikûmetê demkî re. Yanî ew ya ne di projeyê de yanî wê ew berdewam be ye. Di wir de belkî hîn niha pir natê ser ragihandinê ji ber ku min got jî min anî ziman jî ku hîn ne dest pê kiriye. Ma wê ew ya niha di rojevê me keve ew kara. Wekî din ê kar û xebatê ew ê min ê fakultê ê polîsê ew ya ew jî niha di wê dest pê bike ye ji ber ku mufadelê ê zangehê ê ê Bakur Rojhilat Sûriyê derketê yanî ew jî haziretî jê re dibe ji ber ku wê şagird derbas bine xwendinê wê. Meselê qanûnan, zagonan ê qanûnê ê ew e ê trafîkê ew jî di pêşeroj me divê em wêrkê de jî hinkî guhertinê çêkin. Ê sîlehan, îhtîmalê ê çekan em li wir de jî hinek sîstemê wê biguhêrin, qanûnê wê hinkî wê jî çêkin. Bi giştî zata kar û xebat nasekine ev berdewam be. Birêz Emîn, em gelek spasiya te dikin ku tu îro bûyî mêvanê me. Ser şavan sağ ol, spas. Temaşevanên hêja bi vî awayî em digihîjin dawiya xeleka xwe ya îro. Heya mijarek dîtir li benda me bin, bîmînin di nava xêr û xweşiyê de. Dem baş.